Bibijdariya Pistilan Kurd û Partiyên Kurdî ahenga roja ala Kurdî hat lidarxistin lê bajarê Zürixê li Swîsrayê. Hêjayê gotinê ye ku ev roj ji rojên taybet in li ba Kurdan. Ji ber wapsalan gelek tedayî dîtin û tehleya jiyanê di berdestê rejîmên diktatorî dikşandan. Ji bo giranbûhayî û armancên vê alê piparêzin. Cejna Ala Kurdî li hemû milletê Kurd û Kurdistanê pîroz dikin, li her çar parçeyê Kurdistanê pîroz dikin û em dixwazin ev ala hinê îro bin vê alê de gelek xûn rijhaye, gelek şehîd ketine îro ev ala bibe nimûne ji me re yekîtiya milletê Kurdî, yekîtiya partiyê Kurd, her çar parçeyê Kurdistanê ji ber yekîtiya me pêşketina me ya, yekîtiya me azadiya me ya û ez dîsa jî dibêjim ez vê alê pîroz dikim, her çar parçeyê Kurdistanê. Ev ala pîroz ku gelek can û qehraman di ber wê de hatin fedakarkirin, ev ala ku her bilind dibe wekû hemû milletê dinyayê em jî xwedî mafin ku xwedan al bin ev ala pîroz îro rojeke pîroza bêguman li tevahiya Kurdistanê ez cardî vê roja hinê li hemû milletê Kurd pîroz dikim. Di vê ahengê de kesayetiyên Kurd li ser dîroka alê û qûnaxên ku tê de derbas bûyin axivîn û çawaniya perewaniya Kurdan ji bo parastina ala rengîn hewqa sal anîn bibîr. Her ku behsa girîngiya yekrêziya Kurdan di vê çaxê de kirin û sûdwergirtin şoreşên Kurdên yê buhurî di vê bêgirtin dexewnên Kurdan bicihwerin. Di vê helkeftinê de para xelkê Helebî jî hebû. Rûnîdan serjankêşiya xelkê Helebê ê dorpêçkirî û pêwîstiya bergiriya di ber mafê wan de di navendên navdewletî de. Ji alîkî dîve jî hemû Kurdan hêvî dikir ku rojekî nîzîk de ala Kurdî bêhildan di netewên yekbûyî de û encumana ewlehî de wek dewletekî Kurdî serbixwe dijî wek Kurdistana mezin. Sîpan Dirkiş, Boriyet News, Zürix.